Belê. Ev du zanîngehên gelekî mezin in, bi hezaran xwendekar li wan her du zanîngehan hene. Roka Şiddo nûnera zanîngeha Kobanê ye li Ewropa ji Stuttgartê li gel min e. Roka bi xêr hatî û pîroz be ku tu bûyî nûnera zanîngeha Kobanê li Ewropa. Spas mal ava. Ser xêrê be hêvî dikim di karê xwe de serkeftî bî Roka. Lê divê ez vir de tiştekî serrast bikim ku ez di warê erkê xwe de nûnertî de min berê de min dikir, demeke dirêj min dikir, bes min ranekandibû. Lê bes piştî demekê pêwîstiya me pê hebû ku em ragihînin. Min ser rûpela xwe yê taybet min ragihand. Lê ne tiştekî nû bû yanî. Piştî min ragihand hînekî milet pê hisiya yanî. Baş bû yanî keçeke weke te ku xelka Kobanê ye li Ewropa dimîne li Almanya nûnertiya zanîngeha Kobanê bike. Di praktîkê de hûn ê li Ewropa çi bikin Roka? Li pratîkê de me gelek peymanên hevkarî me pêk anî. Li bi gelek zanîngehan re li Polonyayê re me sê peymanên hevkarî me kirin, Komara Kosovoyê jî me kir û gelek danûstandin bi zanîngehên din re hene li çi li Almanya hene, çi Îtalya hene û welatine din hene. Em danûstandinê dane, em niha jî Em pê dikevin, em danûstandinan dikin, em civînan çêdikin ku ji bo tiştê ku me em ser axivîn ku em bi wan re jî peymanan îmze bikin. Tu pirsgirêk tune ne meselen peyma yanî Zanîngeha Kobanê heta niha bi fermî ji aliyê Wezareta Xwendina Bilind ve li Sûriyê nehatiye qebûlkirin. Di danûstandinên we de li gel zanîngehên Ewropî tu pirsgirêk û astengî dernakevin? Na, heta niha ku me bi kê re me peyman me îmze kirin, ev yeka qet me re nîqaş nekirin. Lê em jî nav hewldanê de ne ku em pîvana Zanîngeha Kobanî li gor pîvana zanîngehên Yekîtiya Ewropayê û welatên cîhanê ku nefsa wê pîvanê bin ji bo ku pirsgirêkên pêşerojê ji me re dernekevin. Em hewl didin jî di nav danûstandinê de ne bi hikûmetê re jî ku ji bo ku zanîngeha me Kobanî wek zanîngeheke fermî, hikûmî were qebûlkirin. Tiştekî din Roka min xwest bizanibe. Mesela hûn difikirin di dema pêş de xwendekarên zanîngeha Kobanê bibin Ewropa meselen ji bo xwendina master yan ji bo xwendina doktora? Belê. Jixwe di nava peymanên me de bi zanîngehan re ew şerta jî heye. Yanî Demê pêş de ku xwendekarên me di zanîngehê de xwendinê xwe xelas bikin ku karibin wek be'satan em wana bişînin wa zanîngehana û xwendekarên wa zanîngehana jî wek be'satan werine zanîngeha Kobanî. Yanî tebadul tillab jî hebin. Gelekî baş e. Tiştekî din mesela niha pêvajoya întegrasyonê, proseya întegrasyonê bi rê ve diçe. Întegrekirina zanîngeha Kobanê wê çawa be? Te dî ji alî perwerdê de ji refa yekê heta danzan pêk hat lê wek minhac hîn minhacê ê rêveberiyê tê xwendin bi zimanê kurdî. Hetanî minhacekê wetanî a ser asta Sûriyê were avakirin lê ew şert ew e ku bi zimanê kurdî were xwendin. Minhacê wetanî bi zimanê kurdî were xwendin. Lê ji bo zanîngehan jî niha me dosya xwe amade kirine, me Komîte dosya amade kirine û ji bo me xwe amade kirî ji bo nîqaş û hevdîtinên pêşerojê bi Wezareta Bilind re em pêk bînin. Yanî bes xeta me sereke siyaseta zanîngehê kurdî ye, divê zimanê kurdî were parastin. Ew wek siyaseta zanîngehê ye. Helbet zanîngeh Pir ziman e. Zimanê erebî tê de heye, zimanê îngilîzî tê de heye, zimanê kurdî tê de heye lê siyaseta zanîngehê bi xwe zimanê kurdî ye. Tu guhertinek di navê zanîngeha de zanîngeha Kobanê de qet wê çê bibe yanî navê wê her wê Kobanê bimîne? Hîn heta niha tiştekî ne diyar e ji ber ku hevdîtin hîn bi wan re natî kirine. Lê em bi hêvî em bi hêvî ne ku ev tişta pêk neyê. Ji ber ku tu jî dizanî Kobanî bajareke simbola berxwedanê ye. Bûna her çar parçeyê Kurdistanê hate parastin. Em niha jî hêvî ne ku bi zanistê jî were avakirin û em wek xwe em bi rengê xwe bi dengê xwe em bimînin. Helbet em her tiştê ji dest me tê em ê Ber xwe bidine, wekî din jî em ê binêrin ka çi em dikarin Yani heta niha nehatiye. Heta niha navê guhertina navê Kobanê nehatiye gotûbêjkirin. Behsa guhertina navê Zanîngeha Rojava tê kirin ew jî hîn ne 100% e lê Kobanê her min nebîstiye bi rastî ku behskirine nav were guhertin yan na. Na, hîn nîqaş hîn natî kirine ji ber ku hîn hevdîtin bi wan re natî kirine. Bi Zanîngeha Rojava re hate kirin lê bes ê Kobanê hîn nate kirin. Baş e. Hejmara xwendekarên Zanîngeha Kobanê çend in? Yanî çend xwendekar li Zanîngeha Kobanê dixwînin? Derdorê 4000 xwendekar in. 4000? Gelek e bi rastî. Belê te behsa fakulte kirin û peymangehên bilind kirin lê ez dixwazim bînim ziman jî ku bernameyê master û doktora jî ba me hene. Aha. Baş e. Difikirin mesela hinek pisporan te got em ê şandan bişîne zanîngeha Kobanê bêhtir kî bêhtir kîjan welat germ e ku pêwendiyê yan jî zanîngehên kîjan welatên Ewropa amade ne ku bêhtir hevkariyê li gel zanîngeha Kobanê bikin? Jixwe peymana hevkariya hanê destpêkê hate îmzekirin gel zanîngeha Çeşen ê hanê Polonyayê hate îmzekirin. Erê. Yanî ew ew destpêkê xwe dane ber û wekî din jî gelek niha em nikan bînin ziman hetanî ku peymanê hevkarî nê îmzekirin em naxwazin aşkere bikin lê zanîngeh ne Almanya jî em wan re pêwendî dane ku ji bo em beşne nû li zanîngeha Kobanî ava bikin û ser vê bingehê jî ku xwendekar jî tebedûn tilab navbera wan de jî çêbibe. Ji xwe te behsa Polanda kir, Profesor Doktor Kesra Nermend bi rastî li vê derê destê wî sabe ez bêjim ku roleke gelekî mezin xist ne? Xebateke gelekî mezin kir. Ew xwe jî xelkê xelkê Rojavayê Kurdistanê xelkê Qamişlo. Lê lê niha seriya we re jî em dixwazin bêjin erê ez rast niha wek nûnertiya zanîngeha Kobanî ez li Ewropayê kar dikim lê Divê her ekdimsenek, her profesorek, her kesekî ku ji her çarparçeyê Kurdistanê bê ji me re palpişt bê ku rê ji me re vekê ku em hîn zanîngeha xwe hîn geştir bikin û hîn xortir bikin. Asta xwendinê li Zanîngeha Kobanê çawa ye Roka? Di warê zanistî de. Di warê zanistî de her tim em diparêzin ku pîvanê ê Ewropî bê. Pîvanê Ewropî di vê astê de bê. Gelekî ji ber wê yekê jî peymanê hevkarî me re têne îmze kirin. Girîng in bi rastî. Gelekî spas Roka Şiddo nûnera Zanîngeha Kobanê li Ewropa ji Almanya ji bajarê Stuttgart bi min re bûyî. Gelek spas ji bo.